Selamu aleykum ve rahmetullah cemaat ev demê hev baş bîtin. Eger Xwedê hez ketin em dê ev bike beşê sê dê dest pê kein. Me wehey The Black Spot, Xala Reş. De em têbîniyekê yan jî ew bibêjin muraceekê li ser beşê duê bikein ka çi çi bibû. Me dît ku Black yan ku Black yan ku Mistehya Reş Black Dog hate çayxana Admiral Bîn bû û şer digel Bêlî kir û li wêrê Bêlî bû ku dibêjin celtey bû çêbû û li wêrê doktor se hebû anku serwî helbû û çareseriya wî kir. Li wêrê dûmahîk hat xeleka me. Em dê nûke beşê sê dest bikin ku doktor dê çi bêjî te cemê ku ça pêdiviye li ser doktorî yan jî Bêlî ew we biketin. Em dê li pisyara 41ê dest pê kin me hey When did Jim go to see Bill after the stroke? Demê Jim çûy Billî bînîtin piştî celtê. Ew yê çawa bû? How was Bill? How was he? Yan ku yê çawa bû? Çi piştî celtê çi li wî hat bû? Em di sekînê At about midday, Jim went to see Bill. He was weak and excited. Em çîn bêjin nîvro bû demê Cêm çûy Billî bînîtin û ew gelekî çawa bû gelekî yê lawaz bû yê bê hêz bû. Pisyara 42 dibêjîtin What did Bill ask Jim to bring him? Billî daxwaz ji Cêmî kir ew çi bû bînîtin? Demê ekser ku bêjin çûyî bînîtin wane Cêm çûyî bînîtin ekser Billî bi xwe daxwaza çitekî kir. Bill asked Jim to bring some some rum. Bring him some rum bû hindek daxwaz hindek daxwaza me yê kir ekser yanî kerem serkeynê ekser daxwaza me yê kir bixwe. Pisyara 43 bêjin Who said What does the doctor know about life at sea? Ew kî bû we gotî? Ew kî bû ev axiftina gotî? Ma doktor çi dizanîtin sebaret jiyana deryayî? Ev axiftina ji layê kî ve hatibû gotin? Ji layê Kaptan Billy ve hatibû gotin ev ev têbîniyê tosa an jî ev axiftinê tosa cemaet ê gelek wîzarî nuhên ne şert e yanî ê salekê hema pêşbînî bête kirin ku pisyar vî şêwazî bêtin bêjte te What does the doctor know about life at sea? Ev axiftina hatibû gotin ji layê kê ve? Who said this sentence? Lazim e hîn bizanin ev a. The captain Captain Bill said that ew Captain Bill bû a gotî. Pisyara 44 dibêjin What type of money will Bill give Jim for some rum after his stroke? After his stroke. Çi corê porey bû do Bill dete Jamie bû hindek û meyê piştî caltê lê dayî. Wî viya hindek pora bidetê bes do bû hindek meyê bîntin. Bill will give Jim a golden quina for some rum after his stroke. Bill do corekê pora detê bijnê Golden Queen a yê zêrî ye, cûrekê zêrî ye, cuniyê zêrî ye. Lê dete Jamie bû hindek meyê piştî caltê. Taban lazim e em vê bizanîn ew wadî behsê four penny queen bû ha. Belê ev e piştî yê. Piştî caltê dibîjnê a golden queen ya he. Golden queen ya. Lazim e hîn vê bizanin. Ev a piştî caltê bîte a golden queen ya. Pisyara 45 dibîjtin Why did Jim say I want I want what you owe my father? I I want what you owe my father. Cemî çi gotê? Boçî Cemî wiha got, Min divêtin tu wî deynî bidêye min yê bavê min ê. Tu wî deynî bidêye min yê bavê min. Çunkî li wêrê ka wî çi têr demsekê ne bersivê dibîjtin. Cem said that çunkî because Bill was very slow to pay them. Cemî wiha gotê çunkî Billî deynê wan direng dayê. Hemî dema Billî daxwaza meyê dikir, xwarinê dikir. Bes tu çi ketin parê tu wan gelek direng duê hemî dema zîna di ji ber hindê Jamie ev axivtina got got I want what you owe my father min divêtin tu deyînê bavê min bidê yan ka ka çi pare mesel te hene. Siyara 46 dibêjîtin How long does Bill have to lie on bed? Aha ev axivtina ji lê doktorî ve hat bû gotin got yê gotiye Jamie'yê How long does Bill have to have to lie on bed? Bo mayê çendê Bill dê yê dirêjkirî bîtin li ser textî. Bill has to lie on bed for a week at least. A week yan jî 7 days at least. Hemû çi nebîtin lazim e bo mayê îsbuekê a week yan jî 7 days. Eger bo te gote eger bo te hilbijartina dayîna gote te a week dirist e tu hilbijêrî yan jî gote te 7 days jî her dirist e tu hilbijêrî. Belê pa eger bo te herduk înan û herduk jî hilbijartinekê de bin lazim e tu herduk hilbijêrî çunkî herduk bo îsbuekê tên ha. Tamam ev a week yan jî 7 days. Pisyara 47 bêjtin What did Flint's old crew? Want from Billy, grûpê Flint yê kevin çi ji Billy diviyo? Monê çiteyek ji Billy divêtin ber hindê çiteyekî digel Billy hey ji ber hindê tên tehdîda li wî dikin ku Black Ducatê xwe nîşa wî de û şer digel wî kirî. Flint's old crew wanted his sea chest. Grûpê kevnê Flintî sindoqa deryayî diviyo ji ber hindê wan hêrişî Bill dikir bixwe. Piştî 48 dibêjtin Why did Bill ask Jim to go to the doctor and tell him to bring the magistrates to the Admiral Bimbo? Aha ev pisyareke gelek û giring e. Ev gelek û giring e pisyar. Boçî Billî dixwest Jamie kir biçite dev doktorî û efserên bînte Admiral Bimbo. Sebeb çi bû? Bill asked Jim to go to the doctor and tell him to bring the magistrate to the Admiral Bimbo to get all the Flint's old crew. Ewî viya çite wî dixwest wî kir ku Jim çite dev doktorî efsera bîntet Admiral Bimbo do grûpê Flint yê kevin desteser bikin û wan bigirîtin. Eger em sekine pisyara 49 dibêjtin Who was Flint's first mate? Ew kî bû heval êkî yê Flintî? Heval êkî yê Flintî kî bû? Taban Flint jî kesekî çawa bû? Wekî efsaneyekî ye, wekî bûn efsaneyê tabanê Cristiano Ronaldo ye, em hemî vî tiştî dizanîn. Flint jî efsaneyekî çetên deryayî ye, yê meşhûr e, hemî kes wî diniyasin. Hevalê wî yê êkê kî bû? Hevalê wî yê êkê Billy Bones bû. Billy Bones was the Flint's first mate. Ew hevalê êkê yê Flintî bû. 50 dibêjîtin. What did Flint give Bill before his death? Aha manê hevalê wî bû, efsane bû, hevalê wî êkane bû. Billy Flintî tiştek da Billy mane her kesekî ji me hevalekî nêzîk hebîtin ekîd em ku dibêjin dê çavê xwe deynê dê tiştekî deynê wisa. What did the map show? Dibêjtin Flintî çi dabû Billy berî bimrîtin. Flintî çi dabû wî dem sekênê. Flint gave him the map of the treasure island. It showed the place of treasure. Flintî xerîta jî yan jî bijîn map gezîrta gencînê dabû Billy û cihê gencînê da diyar ketin. 51 dibêjtin What were three conditions? Aha ew sê merce çi bûn? Ev ev gelek û giring e. Ev pisyarek û gelek û meqûl e. Çi wîzarî bû bêtin yan jî seyda bû bîntin. What were three conditions that Bill put for Jim to tell the doctor about the map? Ew sê merce çi bûn? Ku Billy bû Jimmy danayn bijîte doktorê sebaret xerîtê. Sebaret xerîtê dê bijîtê eger ev tiştek çêbin. Bill told Jim to tell the doctor about the map. Dê Jim bijîte doktorê sebaret xerîtê eger hê dê bijîtê eger ev tiştek çêbin. Eger ev tiştek çêbin dê bijîtê. If Flint's crew got him the black spot. Eger êk ji wan çi bû eger grûpê Flintî xwe reş bû îna. Eger xwe reş bû îna. Yan jî if James saw black dog. Yan jî Jamie sayê reş bînîtin. Ya sê bîjtin the old sailor with one leg. Yan jî James sayê reş bînîtin û herwasa yan jî deryavanê bi pêyekî bînîtin. Ev her sêk merce eger zanî nan jî çêbûn dê çi ketin dê Cem bijîte doktorî sebaret xerîtê sebaret nexşo gencînê. Ev ji bîra me neşteve û ev her sêkî merce jî gelek giring in. Why things hadn't gone well for Jim? Boçî hemî tişt başî rêve neçûn bo Jamie. Çünkî things hadn't gone well for Jim because his poor father died that evening. Hemî tişt bi başî bi rêve neçûn çünkî bavê Jamie wê êvariyê mirî û giyanê xwe ji dest da. 53 dibêjtin How was the Captain Bill in the night before they buried Jim's father? Captain Bill yê çawa bû? Ew ê şeva berî bavê Jamie veşêrin. In the night before they buried Jim's father, he was as drunk as ever. He sat at a table with his sword ready in front of him, singing his ugly old sea song. Ew şeva berî bavê Jamie bihête veşartin, ew yê serxweş bû her wekî hemî cara. Ku ji çawa serxweş bû berî hingî her wê şevê jî yan jî wê rojê jî yan jî wê êvariyê Captain Bill her yê serxweş bû wekî berê. Yê rêniştî bû li ser mêzê û şîrê wî yê amade bû di destê wî de. Eger kesek yan jî çetên deryayî hêriş bikene wî, lazim e yê amade ba şîrê dabîtin û strana xwe ya nexweş ya deryayî da bêjîtin. Pisyarê 54 dibêjtin, What did James see on a cold foggy afternoon as he was standing at the inn door? Jamie çi dît piştî nîvroyeka sar û mij her wekî ew yê rawestiyayî li ber dergehê çayxanê yan jî têştixanê. As James standing at the inn door, demê Jamie yê rawestiyayî li ber dergehê, he saw a blind man coming slowly along the road. Ewî çi dît? Demê Jamie yê rawestiyayî li ber dergehê çêşxanê, ewî zalamek dît ji dîr dihat ku hêdî hêdî Di rêkê de bû û berev têjxana Admiral Bimbo ve tat. Anku di rêkê de bû û tat. Pisyar û 55 ê dibêjtin, How was the man who was coming to the Admiral Bimbo Inn on a cold, foggy afternoon? Eva yo giring e. Dibêjtin, Ew zalim çawa bû ew ê berev têjxana Admiral Bimbo ve hatî piştî nîvreka sar û mişî çawa bû? The man was blind. Zalimekî kure bû. He wore a cloth over his eyes and nose and he was bent over. Potek êxistbû ser û çavê xwe û difna xwe jî û pişta wî ya çav û pişta wî ya çemiyayî bû anku pişta wî ya xwar bû anku kesekî pîr bû. Ew kesa navê wî çi ye? Navê wî Pîyo ye. Lazim e ew ji bîra me neçite ve. What did the blind man say? When he stopped a little way from the inn, Ew zelamê kore çû got demê pîçek dî ji çayxanê rawestiyayî. The blind man stopped a little away from the inn and said, Will any good man tell a poor blind man where he is? Dibêjîtin erê dê kesekî baş hebîtin bêjîte zelamekî feqîr, zelamê kore yê feqîr lê kî ve ye ew? Li wê rê cêm bersiva wî didetin. How did Jim reply to the old man's question? Jim replied that he was at the Admiral Bimbo. Cemî bersiv çawa da? Cemî bersiv da û got tu yê li dev têştxana ji çayxana Admiral Bimbo. 58 dibêjtin. What did the blind man ask Jim after he hold Jim's hands hard? Ev gelek û giring e. Ew zalamê kure çi daxwaz Cêmî kir demê destê wî givaştî, manê destê wî girt û givaşt. Êkser wî daxwaza çi teyî kir? The blind man asked Jim to take him to the captain. Hê? Ewî gotê daxwaz ji wî kir, zalamê kure daxwaz jê kir ku wî bibete dev kê? Wî bibete dev kaptenî. 59. How did the captain feel when he saw the blind man? Kaptenî hesp çi kir demê zalamê kure dîtî, pîyo dîtî? The captain felt frightened when he saw the blind man. Kaptên hest bi tirsê kir demê zalamê kure dîtî, gelek tirsiya. Ê madem heke tirsiyo êkser anku dê nîşana anku xala reş dê bo hêtin, anku tehdîd dê bo hên. Û ew nîşane û nîşanê tehdîdê jî anku tu dê mirî. Which hand did the blind man use to give Bill the black spot? Bîjin kîj destê zalamê kure bi kar îna da xala reş bikete bide tev Billî. Ewî çi bi kar îna? And to which of Bill's hand he put the black spot? Anku zalamê kure dest kîj destê xwe bi kar îna da black spotê bikete destê Billî da û kire kîj destê Billî da. Lazim e em vê bizanîn. The blind man used his right hand to put the black spot into captain's left hand. Anku zalamê kure destê xwe yê rastê bi kar îna, black spot destê wî yê rastê dabû û dav destê kaptinî yê çepê. Tamam e? Lak anku kire destê kaptinî da yê çepê. Pisyara 61 dibêjîtin. What did the captain Bill say when he looked down into his hand? Kaptin Billî çi got demê sekiriye destê xwe? Wanî nîşana reş dît, dê xala reş dît. The captain looked down into his hand and said, Çi got? 10 o'clock. Gotî demjimêr 10 êkser we got. Pisyara 62 dibêjtin. How many hours did Bill have to run away? Billî çend demjimêr mabûn ku bi xwe birevîtin? Bill had 6 hours to run away. Billî 6 demjimêr mabûn ku tişêt bi xwe birevîtin. Pisyara 63. Who bring the black spot to whom? Kê xala reş îna bû û bo kê îna? The blind man brought the black spot to the captain. Anku zelamê koran jî pîyoyî xala reş bo kaptenî îna bû. Pisyara 64ê dibêjîtin. Pisyara 64ê. When did the blind man bring the black spot? Zelamê kore kengî xala reş îna bû? The blind man brought the black spot at 4 o'clock. Aha eva giring e. Zelamê kore demjimêr 4 xala reş îna bû. Anku demjimêr 4ê îna bû û kaptenî demjimêr 4ê xala reş dît. Heta demjimêr 10 bine çend demjimêr? Bine 6 demjimêr. Anku kaptenî 6 demjimêr tenê diman ku ew şêt bi xwe birevîtin û jiyanê xwe qurtal ketin. What did happen to Captain Bell after he had got the black spot? Çi bi serê Kapten Bellî hat piştî xala reş gehiştiye wî û wî xala reş bi dest xwe ve înay. After he had got the black spot, he had another stroke. He had another stroke and died. Jalta ku diya mêşkî bû çê bû û jiyana xwe li wêrê ji dest da kapten mirî. Taban ev e gelek ku giring bû me çend pisyarê giring gotin. Ez hez nakim xwe tabî pisyara ji ber biketin. Yo giring ew e tu tê bigehî. Têgehiştin gelek ku giring e. Çunke eger te ji ber kir lazim e tu hemî dema pêdiçûnê li ser bikey. Pêdiçûnê ser key domî te li hizira te da, da tu ji bîr nekey. Belê eger te xwe çîrokê gehand û te zanî mewqifa da çi çêbûbû. Ev jî divîta palderekî giştî yanî dimî te hizira te da. Her dema pisyarek bête ber singê te, tu di dilê xwe cewab dayî, tu dê mewqifî zanî ka çi bi serê Bellî hatiye an jî serê Black Dogî hatibû.